Kurd gelek ji nijada ariyê rojhilata navî nêherî kevnare ye. Proto-Kurd berî zayînê di 10,000 salan de li Mezopotamya jorîn lîçiyayên Zaros, Torosan û di navbera çemê Dîcle û Firatê de jîne. Li gor dîroknasê Kurd Şerefxanê Betlîsî axa Kurdan li Bakur ji xinis û bazî tê dest pê dike li Rojava Çemişgezek, Mereş, Meletê digre nava xwe û heta bi Antakya dirêj dibe. Li başûrê Rojava Kilîs, Riha, Mêrdîn û Cizîrê jî digre nava xwe û ji vir di ser Musilê re dirê jî başûr dibe. Silêmanî, Sîne, Kirmaşan û Lûristanê jî digre nava xwe û digije Bakur. Axa Kurdan Mezopotamya ji gelek şaristaniyan re bûye bingeh. Ev şaristanî Sumer, Akad, Babil, Med an gokalkên Kurdan, Asur, Pers û Bizans in. îro jî li ser axa Kurdistanê binaşê û dirêjayên van gel, çand, ol û mezheban, Ermenî, Asurî, Suryanî û Keldanî dijîn. Ola Kurdan a destpêkê ola Zerduştî ye. Zerdeşt pêxember berî zayînê sala 660 li Kurdistanê nêzîkî bajarê Urmiyê hatiye cîhanê û pirtûka wî Zend Avesta berî zayînê sala 600 hatiye nivîsandin. Axa Mezopotamya ango Kurdistan ji gelek ol û baweriyan re bûye bingeh. Xelîl Ibrahîm ji Rihayê. Manî li dora Mêrdînê derketiye holê. Herî dawî di salên 670 de fermandarên Amer Bir Xettab Kurdistan dagir kirine û İslamiyet li nav Kurdan belav kirine. Axa Kurdistan sala 1639 bi peymana Qesrî Şîrîn ku di navbera Osmanî û Safewiyan de hatiye îmzekirin dibe du beş.
sala 1923 jî bi peymana Lozanê di navbera çar dewletan de dibe çarbeş. Bajarên Kurdistanê yên mezin û girîng ev in: Agirî, Amed, Akrê, Banê, Bazît, Betlis, Bokan, Cizîr, Colemêrk, Çewlik, Dêrsim, Duhok, Dîlok, Efrîn, Elezîz, Erzingan, Erzurum, Êlih, Hewlêr, İlam, Kamyaran, Kerkûk, Kirmaşan, Mehabat, Malatî, Mereş, Mêrdîn, Merivan, Midyat, Musul, Muş, Nisêbîn, Pawê, Pîranşar, Qamişlo, Qoser, Qers, Riha, Semsûr, Şirnex, Şîno, Urmiye, Wan, Serdeşt, Seqız, Sêrt, Sêwaz, Silêmanî, Sînê, Cem û rûbarên Kurdistanê yên herî mezin Dicle, Fırat, Zap û Arasın. Ciyayên Kurdistanê yên bilind Ararat, Anbu, Agirî, Cîlo, Cudî û Rîsteya Zarosin. Serherd û binerda Kurdistanê ji aliyê Kenan ve jî pir dewlemend e. Petrola herêmê li çar beşên Kurdistanê derdikeve. Li Bakur çiyayên Ramanê, li Rojava, Rimelan, li Başûr Kerkûk cihê petrolê ne. Gola Urmiye, Gola Wanê û Gola Xezarê golên Kurdistanê yên herî mezin in. Gelê Kurd herî bêtir debara xwe bi çandiniya dexil, fêkî û xwedîkirina heywanan dike. Ev cihên mestêra xew ev şewqet